Gün dedim çun ziyareti, Gün dedim çun ziyareti. Herkes beti kata dili xeti. Murad cülm cihane da suare peşiya ro elate. Vere vere ke kubra. Vere vere ke kubra. Vere vere ke kubra. Tu şaş mekere ya hek vere. Xızre kal kesime keder bedere. Vere vere ke kubra. Vere vere ke kubra. Terane bu nesim her davra. Vere vere ke kubra. Ez namirem levan herdan, ez namirem levan herdan. Dest edim nagırın teli perdan. Murad-ı cülmü cihan eda gükime şahi merdan. Vere vere ke kubra. Vere vere ke kubra. Vere vere ke kubra. Tu şaş mekere ya hek vere. Xızre kal kesime keder bedere. Vere vere ke kubra. Ah vere vere ke kubra. Terane bu nesib her davra. Vere vere ke kubra. Ses var hatın nizam kiye. Ses var hatın nizam kiye. Muhammed Ali Hızır bıxeye. Ser her kelame şahetaiye. Vere vere ke kubra. Vere vere ke kubra. Vere vere ke kubra. Tu şaş mekere ya hak vere. Xızre kal kesme kevder bevdere. Ranebûne sib her davira. Were were keko biraw. Saet xweş, gelek spas. Belê temaşevan û guhdarên hêja dema we xweş be. Em îşev dîsa li ser ekranên Özgür Gün TV û li ser mîkrofonên Gün Radyo li bernama Bayê Bakur pêşberî we ne. Îşev jî hûn wek dît me bi stran, bi beytêkî, bi kilamekî Elêviyan me dest bi bernameya xwe kir. Cîhan Çelîk îşev mêvanê bernameyê Bayê Bakur e. Em mêvanê xwe re bibêjin tu xêr hatî ser sera ser çava hatî. Spas. Tu çawa yî başî heval Cîhan? Kêfxweş im tu çawa yî rind î? Ez jî baş im gelek spas dikim. Em hatina te kêfxweş bû. Gelek spas dikim tu hatî bûyî mêvanê bernameyê Bayê Bakur. Te re jî zor spas te ez kirim min îvan. Ez temaşe dikim vê ara bernama te min viya du caran temaşe kir. Ez jî kêfxweş bûm. Konsepta te jî pir baş e. Gelek spas. Em viyan dixwazine li bernameya Xedayê çêkinê konsepta. Berçavê min ket, du carne dem dikim. Belê, tu dixwazî ji bernameya xwe de jî vê konseptê bi kar bînî. Belê, dibe çawa nabe. Belê. Cîhan Çelîk, dema em bêjin kilama bi rastî beytên ji Eleviyan tên bîra mirovan, tên hîşê mirovan. Piranî li stran kilamên Eleviyan hûn dibêjin ji ber ku jî û jî Ji Koçgiriyê me. Erê em dikarin bi kurtasî te nas bikin, te xwe bide nasîn, bila temaşevan û guhdarên me jî te nas bikin. Cîhan Çelîk kî ye? Ez ji Koçgiriyê me, bi sînorê dewleta Tirk dibên Sêvas, Sivas Îmranli. Li wê derê min pir kilam, stran, beyt, destan, çîrok berhev kirin. Nêzika 4-5 salan e kara min vay. 5 albûm derxistin. Li Amerîkayê, li Awistralyayê û Ewropayê, li Tirkiyeyê, li Kurdistanê pir deran bi şert û îmkanê dixe me. Bername çêkirin, program çêkirin. Heta vê rojê min radyoyê de program çêdikir. Du salan radyoyê de program çêkir. Niha jî televîzyonekê de ez bername Koçgiriyê bixe hem pêşkeş dikim, him kilaman dibim, hin dîvanan tînim. Li Koçgiriyê, li aliyê Koçgiriyê çi heyse, li derdora me, li herêma me çi heyse, ez tînim weşanê de bi însanê xwe nîşan didim. Dibêm ki kurmancê me yê qizilbaş adet û torê xwe, zimanê xwe çi heye se ez tînim televîzyonê ser dikê li wê derê. Tu didî nasîn ji gelên em bibêjin Aleviyê re Qizilbaşê. Pir caran nizanin ji min pir caran pirs dikin li Sêvazê kurmanc hene me. Belê. Zêde ne nêzika mîlyonekê kurmancên Qizilbaş li Sêvazê hey. Ema niha li welat li gundan pir kes tune. Li Îstenbolê, Anqareyê, li Ewropayê ne. Dîsa hemî koçber bûne em bêjin. Koçber bûne. Zatî koçgirî ne. Navê xwe yê koçber in. Erê. Koçgirî niha jî îşte li her welatê derva însanê me hey. Ez dixwazim ki bibim dengê wan. Belê tu dixwazî bi kilamên xwe van gelên ku niha koç kirine dervane ji welatên xwe dûr vane tu dikarî bi kilamên xwe vana nêzî welatên bike. Ne wisa? Ji kilamên xwe ji heremên xwe ji we bidin nasîn. Pir wenda bûne kilamê di me stranê di me. Niha kilamê di Botanê çendê di me wenda nebûne. Çima se yê me giştiyan ziman bîr kirin. Belê. Ziman nizanin. Ji ber ku ser ser xebat hene ne wisa mesela hûn dibêjin kilamên botan ser xebat hene didin didin nasîn hûn bibêjin. Tên ziman. Kurdî xweş dizanin, baş dizanin. Erê. Niha însanê botanê kurmanciyê xwe baş e. Em dibên xweş e, rind e. Yê me Koçgiriyê kurmancî bîr kirine. Dibên em elewî nî ema Kurmancî yê bîr kin. Me re em bi qicik bûnê se, biçik bûnê se, diçûnê mektebê se. Me re digotin û nizanin dersa xwe dersê de dimînin. Dersa xwe baş nabî dersa we hûn kurdî bîr kin, kurmancî dem mekin. Niha ji min qiciktir kî heyse kes zimanê xwe nizane. Hemî ji bîr kiriye. Em bêjin hemî asîmîlasyon yanî li ser vana hatiye çêkirin asîmîle bûne. Yanî herêma me jî di wê ser ew qeziya asîmîlasyonê pir girîng e. Yanî kemalîzmê berê herêma me asîmîle kiriye. Gotine hûn Tirkmen in, hûn ji Xorasanê hatine. Çunku bapênê me pirs dikin giştî dibe em ji Xorasan hatine. Ama Xorasan ku der e nizanin ku derek pir mezin e. Li wê derê kurmancî niha kurd jî li wê derê pir ne. Nêzika dibên 3-4 milyon kurd li wê derê jî hene. Ama ziman bîr kirine serhildana Koçgiriyê şuvattir. Pir însan hatiye kuştinê, pir zulm dîne. Ji ber wê qeziyê ki him kurmanc in, him elewî ne. Ji ber wê qeziyê xe vêşartine her daîm li ku derê nese. Belê. Wek dizî em bibêjin dema ku çûne cî yanî bi hatine bicîkirin jî wek ewa dizî bi zimanên xwe diaxivin. Ê ku Heta vê ro dizî dizî bû niha aşkire ye. Me em derketinê me li televîzyonan de got, li konseran, li bernaman bi kurmancî got Ew tirsa, ew xofa li dilê wan rabirt. Li ser Niha wan natirsin. Niha giran giran hêdî hêdî dibên ya em em jî zimanê me ye qas zimanê me ye jî em jî bibêne Em jî gerekê zimanê xwe biaxivin, em ê zimanê xwe hînê zarokên xwe jî gerekê em ê bikin. Ema pir pir wenda bûn. Yanî em me xêlik berev kir li bernama ku çêdikim li wê derê jî me xêlik berev kir. Arşîva me yî zêde ye ema Pir jî çûn di arê de negihiştinî, salê di me negihiştinî. Yekê gihiştinê me belkî mezinê me jî pir albûm hebûn, kaset hebûn, plak hebûn, gihiştî avitin. Tabi tune. Ema me nav wan de, nav wê enkazê de me hindik derxistin, vavirtin. Wek arkeologekî giran giran lêkolî lêkolî hindik berhev kirin, albûm hanîn çêkirin. Pir destan derketin, pir çîrok derketin, pir kilam derketin, stran derketin. Giran giran însanê me jî heşarê xwe dibî. Belê rast e. Dema ku hûn em bêjin kilam beytên Alevî dema ku em guhdarî dikin bi rastî jî teda çîrokek heye. Mesela çîrokê ku hatine jiyandin heye. Rast. Mirov ji xwe ew çîrokê de ew jiyanê de dibîne. Rast. Yanî dema ku em wek te jî got serhildana koçgirî. Dema ku ew gel hatibû qetilkirin, zarok, jin, kal, pîr em bêjin gelek kes hatine qetilkirin. Ê niha jî ew gelekî kilam, çîrok li ser wan hatine gotin. Nav kultura me de jî yê kilamê şînê zêde ne. Erê. Te jî deng kir qetilkirina devra Osmanî 1921 an serhildana Koçgirê de pir însan hatiye kuştinî. Wê tavê şivatir jî belkî berê jî pir kilamê dişînê têne gotin. Te nizam jinê de me kincê li ser wan, esbabê te ser wan dîne vê va çîta ya wan ew ta ser xwe yê reş li xwe dikin. Yanî yê însanê Koçgirê li ku tu bibînî ferq dike dibê ki va ji Koçgiriyê ye. Yanî tên nasîn ji xelkên Koçgiriyê. Pir bi derd in. Kilamê xwe gihîştî kilamê şînê ne. Hewayê ke pê dilîzin bile giraniya şînê li ser e. Belê. Yani ew ferqa di nav kultura Kurdistanê de ew ferqa heye di nav de. Tu ferq dikî dibê ke va hewayê koçkî mesela te arix pîstiyê kilama arixê. Ena nas vaye. Kilama me Koçgirî başladı harba bi tirkî û kurdî ye. Ama ena şîn awa dil û cîger ya arixê ye bi ew hewazgeh. Qezî şaş ten dikin, rast ten dikin ev ferq nake. Ama ew şîna arixê tarîfa însanê Koçgiriyê ye. Dilê xe şewitiye, zarok wê xenda kirine, qetlîam di ser de hatine. Heta vê rojî timê bi tirsikê gir bûn zarokê di me em jî. Bi tirsikê gir bûnî. Demek in ki digotin bi mektebê me bin ke em kurmanc in, me bin ke em elewî nî we dikujin. Ê pir caran jî hatine kuştinê li Sêvazê tu dizanî ki 33 însanê me hate şewitandinê di nav wan de ekserî elewî bûn. Kurmanc bûn, Hasret Gültekin, Muhlîsa Karsu, Nesîm Çimen. Belê, rojname û siyasetmedar û belê akademisyen û gelek kes li vir hatibû kuştin, hatibû şewitandin ji otêlên Madimakê de. Belê. Em straneke din guhdarî bikin, piştre em ê axaftina xwe berdewam bikin. Tamam. Kîjan stran ya jî kilam hûn dibêjin. Kilam, stran kîjan kar dibe devê me li vira yekî bibênî. Erê. Wa vernê bibênî. Kilam kişînê bibê melês. Zerî zerî zimêlê di zerî li lo ba di derî ba di derî. De li zeriyê min mekin heta biharî lo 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 pismam zerî pismam zerî. De lo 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 pismamo ji te bişivim ez pêş dikim qonaxa bi camo. De heyvax heyvax li gencî yê gencî dirizî tel bi xalî yê. Serê malê melî merxi mazî lê diçerî keylana tazî. Li lo min di ber te da dida malê dinê xayîn felek nebû razî lo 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 lo. De lo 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 pismamo ji te bişive ez pêş dikim qonaxa bi camo. Eyvax eyvax li genciyê gencî dirizî tel xaliyê. Çiyayê me ber bi hevin Xîzikê di biharê payîzê tel bi hevin. Kom biraxen hûn hela werin em pismam dutmamê dihevin lo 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 pismamo lo pismamo. De lo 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 pismamo ji te bişive dutmam li serê xatirê mayo. Eyvax eyvax li genciyê gencî dirizî tel bi xaliyê. Saet xweş. Gelek spas. Va kilama jî kilama gundê me yî ama kilamê di şînê pir dirêj in. Dehe dew du qite hene navra sê tena. Qaso ku min ji ew kir ji ser dotmam û pismam hatiye gotin ne wisa? Pismam zû dimirî ser nexweşikê dikevî dimirî. Dutmam din jî dutmam jî him jin mêr in him dutmam û pismam in. Ser pismamê xwe gotiye li gundê me pêra dibên kilama îpegê navê xwe werê. Bi nav û dengê şaîrkî nav û denge li derdora me pir kilamê di xwe hene şeş heftene qîz in vana xengine. Ama her gundî kîjan gundikî zewicîne li wî gundî şaîrê di bi nav û deng in. Dibe miya kilamê di şînê di nav me de şûndexe girîng e. Li ser cenazan, ser mezelan ew şaîrana derdikevin. Yê dinan jî wek koroy ji hev Dubare dikin. Herê dubare dikin. Yekê dibêjin, yekê dinê jî ên wek koro piştre dubare dikin. Wekî me got yanî cihên şîn bû, cihên mirinê bû, kuştinê bû. Loma jî pir stranên şîn derdikevin pêş. Rast e, rast e. Belê. Yê me jî pir pir zêde ne. Ya nizanim min pir doran kilamê dişîne bîstin ama yê di Koçgirê pir giran in. Bi min pir giran tên. Belkî ez ji wê derê me ji wê qeziyê me ama kilamê di şînê di yanî nav muzîkê de bibên kî Koçgirê ferqa xwe çi ye? Ferqa xwe nav muzîkê de şîn e. Dem değiş li her derkî Qizilbaşan hey. Ê kilamê dinan stran li her aliyê Kurdistanê hey. Ema şîn jî heye. Ema ferqeke bi ferqekê bi ahengekî din heye li Koçgiriyê de. Ew jî bi şînê tên. Ne wisa? Rast. Belê. Barzan hey heval Barzan tu nas dikî. Ez wî hatin arêkê ser vê qezî pir caran em şor dikin. Ew jî dibe yanî yê dibe şînê dibe pir bi dil in. Dema ku stranê ku jî dibêjin wek te jî got bi dil dibêjin. He rast e. Dema mirov guhdarî dike ji xwe nav ew stranê de nav ew êşê ku hatiye kişandin xwe nav ev êşê de jî dibînin. Rast e, melodiyê dixe jî yan jî gotinê xe jî meran pir nayişînî ama yanî wiha nayişînî. Mesela dengbêjî pir xweş e, pir şûnikî xe mezin e di nav Kurdistanê de. Ama dengbêjî pir sert e, yanî axaftina xe pir sert e. Pir pêhev, pêhev, pêhev pir sert e çun meselekê deng dike. Ama li derdora me ke deng kirin pir giran, meran nayişînî. Ama Dibe ya me re pir girîxistin dide. Erê. Dema ku dibêjin ew nerm dibêjin. Nerm e. Ji dilên mirovê de cî digirin. Rast. Belê. Dema ku mesela dibêjin hunermendên Elewî tembûr tên ji bîra mirov. Erê. Ji ber ku her malên Elewiyê de tembûr heye. Rast. Yani sebeba vî çi ye? Gerekî her malê de hebe yekî lê lê bide yani. Sebeba xwe awha ye tembûrê pê cem, cemê de tembûr qutsal e yanî pîroz e. Tu bi tembûrê cemî seyîd, seyîd ki lê nexiste zakîrê xe li cem tembûrê ew ê lêxî cemî cemwer tê girêdantinî. Tê de tu yê Beyt û kilamê di Vîranî, Şex Xetayî, hemû ustayên elewîtiyê kî hene se, ozanê di mezin kî hene se, nefesê di wan tu yê bixwînî. Yanî wekî Quranê tu yê bi çiton dem bikim pîroz in. Tembûr wek ew ji bo we jî tembûr pir pir pîroz in. Ew beyt in. Ji ber ew kilam in. Erê hem bi tembûr tu bi tembûrê tê gotinê tu yê tembûrê jî bi hewa niyaz dikirin. Gotin şivatir. Ama niha werne niha em pê kilamê di lîstikê de jî dibênê, kilamê dinan jî dibênê. Devir devir ki ferq ferqlê ye. Belê dewr hatiye guhertin. Ew ji xwe wek te jî got hem bi leystikê tembûr lê didin hem ji bi Ma berê gune bû. Tu gotin hewayî ki bi dewil zurnan tê lêxistinê tu yê vê tembûrê lê mexînî. Guney. Aha. Rast. Ji aliyên Aleviyê de ne wisa? Tabii tu gotin bi wê dewil zurnan tên lêxistinê ew can bi tembûrê dibin. Belê. Tembûr. Tembûr yanî vê demê de tenê ji bo kilamên beyt. Beyt pê digotin. Li cihên ku cem Kilamên şînê jî bi sazê lê nedixistin. Ew li ser cenazan an jî hatin kom dibûn ser jinan digotin. Ew jî bi tembûrê nedatin lêxistinê. Van karê me karê di çaxa modernîtê ne. Bi tembûrê hem şînê bibê, hem kilamê lêstikê bibê, hem kilamê dinan bibê, hem stranê dinan bibê. Va mode çaxa va çaxa modernîtê ye. Dewra berê dibên gune bû. Tu bi tembûrê çixe beyîtan tu yê lêxinî. Sê tene têlê xe hene ew jî tembûrê ya pîr pê cem girê didan. Erê rast e û cûra jî win Cûra jî hem cûra hem dutar hem cûra dutar akord dikirin du têl lê dixistin. Nihan li alî Meraşê hînê wê lê dixinin. Yê me baxlame dibên duzena xe navê duzenê ye yanî têl têl kokkirina xe sê têl in bi wê lê dixistin. Belê. Belê tu hem tembûr lê dixî, saz em bêjin, hem jî keman lê dixî, lê tu kemençe jî. Kemençe jî lê dixînim. Her wiha wî tu Niha em li şindikê wernekê Qoçgirî li Pontusê nêzîk e. Pontus ya tu dizayî Pontusê Lazistan na jirin. Ji wan hewayê wan hû kirine. Lîstika me niha govendê de me yê di Pontusan di nav de pir e. Ew hewayê tîk dibên. Ew lazana jî tîk dibên, rûm jî tîk dibên. Me ji wan hindik girtiye. Kamançe jî ji wan ez wer dizam hîkiriye hema Îranê jî tesîra Îranê jî heye. Dibên em ji Îranê hatine ji Xorasanê. Ew her du hatin arekê ser kamançe lê dixinin. Ama kilamê dişînê disan kamançe lê dixistin. Arê da bûyik yan dawetek bû se ew hewayê di lîstikê jî lê dixistin pê hewayê dawetê. Hewayê dawetê jî lê dixistin. Belê. Min kamançe nayînî wele min bîr kir ema kamanî heye. Erê bi rastî me govek tu kemençe jî bîney li vir yek du stran bi kemançe jî tu bibêjî. Xera rê bikim der cardin. Cardin. Ê belê baş dibe cardin em ê dîsa bate bikim û bi kemençeyê tu dîsa bê were. Stranên bi kemençê jî em ê godar bikin. Belê me got ji Koçgirî Sîvas tenê kurmanc hene yan jî dimilî jî hene? Dimilî hene. Dimiliyên em bêjin alevî. Çawa ye se, çiton e se? Koçgirî jî ew e. Nêzika 300 salî ji ber vê rû li Dêrsimî, Dêrsima jêrin koçber bûne çûne Kemax, Refahiye, Îmranli, Zara, Dîvrîk, Qangal. Li wê derecê neskîne hindik, sedsalê ber vê rojê çûne Sarizê. Sariz, Kayserî Sariz, Göksun, Xanyerî, işte Tufanbeyli. Li wê derecê nêzika 20 gundan yê koçgiriyan hene. Talibên Baba Mansur in. Yanî ocaxê wan Baba Mansur e. Pîrê wan ew in. Ez wer dizam ki milyonek nüfus heye li hemû welat Ewropayê milyonek nüfusa koçgiriyan heye. Ê ku niha jî belav bûye ji dervên welat jî ji xwe jiyana Dervayî welat pir jî hanê çi dibên pir fraksiyonan de pir komeleyan de cîh girtine, şûn girtine li wê derê de bûne serokên komeleyan pir ne kurmancên Qizilbaşê yê Koçgirî li Ewropayê pir zêde ne. Belê. Û girêdayê çand û kulturên xwe yî Elewî. Pir girêdayê çand û Pir girêdaye pir jî kesî nagirî nav xwe jî. Pir dibên ya domînat. Pir kesî ji derve nagirî nav xwe. Çima nagirin? Wele pir tirs tîne. Yek jî niha çiton bibêm tu nikayî bibî elewî. Niha ez bibim îro dibim Müslüman, dibim Xristiyan, nabim Yahûdî jî hema nikam bibim. Ema elewî jî werî. Tu ez hatim bibim elewî nikayî bibî. Wer torek wer tune. Ema dikayî dixwazî se dibî Bektaşî. Ema elewîtî ji ber wê qeziyê ki pir civak ki girêdayî ye min bibênê. Yanî ji nav hev dayî. Belê. Ji civakê xwe girêdayî belê min jî got. Yanî pir jî mesela xeşton tarîf dikin dibên em kurmanc in. Kurmancê ya heq elî ne. Erê. Lê ew ê din jî elewî ye, tirk e se, tirkê elewî ye se vê dibe ew tirkê bi rêy. Belê. Tirkê bi rêy. Hêla kurmancê me yê botanê sêr kir se jî qezgî din dend dike. Yanî ku kesî qayîl nabî dibe ey çi hey nav min dayî ema niha jî xey xelî dernakevî ev jî pir dibê çêlîşikî mezin e. Belê. Niha li ez silan ki gir bûm qicik bûm se kalikê min digot ew tirk in tirkê bi rê ne. Yani tirkê ki elewî ne wan re digotin ew tirkê bi rê ne hatine ser riya me. Bi zordariya qilicî vegerîne ser riya me. Wer digotin. Xewer den dikirin. Em kurmancînê digotin rêya me heya me. Me digot lê kurmancê ki li Diyarbekirê vanê digotin ew jî vegerîne dînê xwe vegerîne. Ew jî berê kurmanc bûn. Ema kurmancîtiyê de tu yê van rêya tu yê rêya te hebê. Ew rêya jî ez wer dizam berê yan Êzidî yan Zerdeştî bûne. Elewîtî ketiye nav ema çiton bibim ew ola berê Enê pir nav eleviyan de hînê cihê xe mezin e. Na ez tere min turba Cogî Babay. Ez here Laleşê ha çû derê xwe ferqek tune. Belê. Adet li wê derê çi ne se li Cogiyê yî werine. Wek hev in. Êrivê dixinin. Mûm vê dixinin. Erê. Sê gram vedikin bênd, sê gram şiv girê didin. Dibên ji te re bextekî sêr û sipî vebî. Keviran pê digirin datînin li laleşê ji verê. Dingê xwe xasî dikin. Xasî terine turbê, ser turbê. Wê avê dibên ew ava aveke pîrozayî ye, wê avê tu yê li ser pişta xwe de berdê hemû nexweşiyan xelas bî. Tebereka wê derê tu yê bigirî bidê ser zimanê xwe ew bi wê re bibî yek wê derê de. Yani wer vana jî vana ola îslamiyê de va pir tune ez wer dizam se. Va paganîzm dibên an jî zerdeştî û êzdatiyê de çi hey se nav me de jî hey. Belê. Ar ar pir pîroz e. Ta pîra min sibe de radibû dest xwe vedigir digot ya siwarê pêşiya rû welatê ya xizirê ser keleke gemiyan xedanê bêkese bêxediyan ya melekê di ser herdê û hêzmîn ya hîva zerî ya heq ya elî ya pîr ya xizir wer bana xadê dikir. Yani ez niha heta vê rû Em ê di gumû de tê dengê dapîra min dibîsim wer. Belê dema ku wisa bang kir tu jî cem we bû ne? A herê herê. A belê. Ji xwe her em bêjin her ol her dîn ji ê wan cuda ye. Mesela yên Alevî yê Êzîdî yên dînên din û din û gelekî jî dîn hene. Mirov nikare hemî dîn wek hev bibîne û her yekê cuda ye ji xwe. Rast e cuda ye. Erê her yekê jî dînê ya we ji Niha ê me ji we re dibin em pîroz e. îslam in ama îslam jî nav de hey. Erê. Ez qebûl dikim ama çend îslamê êzdatî jî êzîdîtî jî nav de hey. Zerdüştî nav de hey. Ê di qeydê de Ermenî cîranê de me bûn. Ji Ermeniyan jî pir girtine. Ê ez niha bibim kîjan e? Belê. Ez dibêm ki elevîtî elevîtî ye. Belê. Tu dibê ez elevîtiyê dernakevim. Na na wer nabêm ez. Yani wer ekî di min tune şitan bibêm. Wer pir nabêm ki elevîtî û pir jor ray yê dinan ahwane. Wer ferq nake. Dînê her keskî re dînê xwe pîroz e. Belê rast e. Her yekê dînê wî jî. Çi ki qebûl dike se Belê dînê wan ji wer pîroz e. Belê rast e. Em nikarin ji aliyên dînê de jî cudahî ew bikin li ser biaxifin. Ew kara me nine. Pir tiştên girîng e rast e ne kara me ye. Gerekî oldarên. Li ser felsefeyê û çi dibin rexne dibin dikinê ema nabêne ki va mezin e va qicik e va biçûk e ew îşê îş karê me nine. Belê rast e ew ne karê me. Em dîsa vegerin ser hunerên xwe. Em vê stranekê din kilamekê din em ji te Kilam stran dibî. Belê kîjan kilam? Wellay kîjanê bibênê nizam. Va kilama ki min ji meçhûlî bîstîbû dixwazî ser wê kilamê. Hedak zemanê min gerî bibe. Kilamên meçhûlî. Herê. Belê. Welatê min Kurdistan, welatê min Kurdistan lo ocaxê min Elbistan. Xortê di me top kirin, kurkê di me top kirin lo birin kuştin faşîstan. Delê xe bira lê xe, delê xe bira lê xe, lê xe çavê min lê xe. Bigir be ber derê xew, bigir be ber derê xe lo serê dijmin erdê xe. Ha lê xe lê xe lê xe, lê xe çavê min lê xe, lê xe xwişka min lê xe, lê xe zavê min lê xe, lê xe bavê min lê xe. Axa me gulgulistan, axa me gulgulistan, lo derdê min bûne destan. Xeber bidin dostan. Xeber bidin dostan ka bikujin faşîstan. Delê xebira lêxe, delê xebira lêxe, lêxe pisman bilêxe, bigir be ber derê xelo, beseliya xe jê bêxe. Lêxe lêxe lêxe, lêxe bavê min lêxe, lêxe çavê min lêxe, bigir be ber derê xelo, teseliya xe jê bêxe. Meçhûlî ji hela me, meçhûlî ji hela me lo ar berdan welatê me. Tayyip Erdoğanê faşîst lo, Tayyip Erdoğanê faşîst. Lê xe lê xe lê xe lê xe bavê min lê xe lo lê xe kekê min lê xe bigir be ber derê xe serê dijmin her dê xe ha lê xe lê xe lê xe lê xe xwişka min lê xe lê xe xenga min lê xe lê xe meta min lê xe lê xe bavê min lê xe bigir be ber derê xe û bigir be ber derê xe lo meseliya xe jê bêxe ha lê xe lê xe lê xe lê xe bavê min lê xe lê xe çavê min lê xe lê xe xwişka min lê xe lê xe lawê min lê xe bigir be ber darê xe lo serê dijmin her dê xe. Saet xweş. Spas. Gelek spas. Stranekê pir xweş bû. A strana Meçhûlî gotiye. Erê. Ew dibê Kenan Mervanê faşîst gotibû. Min jî arê da nizam kîjan bû siha di berdevê min min got yek. Ferq nake ew her dî çendî hev faşîst ne geç. Belê. Belê saet xweş. Gerçi Rütük niha li me hêrs kêf xweş e ama rabirinê di nav ra. Belê ji xwe Rütük niha li derdora me digere hûn jî dizanin. Erê erê televizyona me dayî werê derdora me digerî. Erê gerek em ew ê xwe jî dîqet bikin piçkî. Lê belê me got Rütük ew siyasetê ku qirêj niha bi rastî li ser Kurdan tên meşandin. Erê. Niha ji aliyên Elewiya jî siyasetekî dîsa siyasetekî qirêj li ser Elewiyan jî tên meşandin. Tu derheqê vê de mesela çi dibêjî? Ya Elewiyan heta niha çixe sedsal nine ya. Ya Elewiyan dewra Selçukluyan, dewra Osmaniyî, dewra Tecî her daîm zulm li ser wan de hatiye. Ji ber kura werim Baba Îlyas, Baba Îshaq vedigerî hêla din Şah Kalender Çelebî, Şah Kulu vana giştî serhildanê di Elevî Elewiyan ne, giştî ya Bektaşî û Elewiyan ne. Ê heta îro jî Maraş, Sêvas, Çorum, Gazî timê hatine qetlîam li ser wan de hatiye. Ama ez dixwazim ki niha jî qetlîam Li vir hey. Erê. Niha em xedî derneketinê se, em vê qetlîama enê per em dizaninê. Erê. Eger ki li ber çavê me însanê me kurmanc hat kurd hati kuştinê, zarok negotin, jin negotin, kal negotin, pîr negotin hatin kuştinê. Li ber çavê me ku televîzyonik kê da em nabîninê viyan. Anca televîzyonê me de me çi diye se ew e. Em her daîm li hember zulima zordariya dewletan sikinîn. Em bûnê Eba Muslimi Xorasanî li hember zulima Mervan çiton ki sikinînê me berxe da, texti serayê di wan helişand ser. Em ê îro jî ki xera dibên em Qizilbaş in, em ê disan bibinê Eba Muslimi Xorasanî. Ez wer dizanim. Çarekî din tune. Belê rast e. Bi rastî niha şerekî niha li Kurdistanê em bêjin ji aliyên Kurdistanê de giş şerekî heyî. Dîsa wek em bêjin me got ya ji aliyên dema koçgiriyê de yanî zarok, kal pê hatibû belê hatibû kuştin. Niha dibên hendek heye. Hendek çêkirine dibên. Li koçgirê hendek me hebûn. Li Sêvazê hendek hebûn. Hebûn, tune bûn. Disan zarokê di me zarê me hatin kuştinê bi bombeyan, hatin parçekirinê. Li Dêrsemê hindek hebûn, tune bûn. Disan însanê me hate parçekirinê, hate kuştinê. Zarok negotin, kal negotin, pîr negotin. Va zordariya van nara heta niha kesî berxe nedaye wê tora bi hawa mezin. Va berxedana berxedaneke mezin e. Ez dixwazim ki va berxedana bi aşitî, bi eşitî bi kurdî çi digotin? Eşitlik. Bi tirkî dibên ya eşitlik. Belê. Bila wer were baş bûyînê. Nebûse disan ferq nake. Şer baş dibî şereke din peyda dibî. Erê tu dibêjî bila aşitî bi hev re bên. Dibêjin em dibêjin em em birê em birê hev din. Bi rûmet. Erê dibêjin em birê hev din ama biray hev din ama biray hevê di ben ben navê xwe bibinê biran. Em biray hev ne dibê navê min li ser te bî timî. Ama wer nabî wer biratî nine. Ez bi heq hiqûqa xwe bibime bira ji te re. Belê tu vê wekheviyekî îmayînde bilê bên. Belê ji aliyên viya de tiştê ku dikeve ser milên hunermendan çi ye? Yani min hunermendan dikarin çi bikin ji nava? Çi bikin hunermend? Hevberê wan pir zor e. Bersiva viyan pir zor e ez nizanim me kes. Ema ez heta ku tê ber zimanê min wiha dem bikim. Ez niha bi kilaman bi li bernaman li konseran li hemû derê Qeziya ku dizanim her daîm den dikim. Ama hindik hunermend qezikî xwe den dikin te ki cartin tu televîzyonan serê dikê. Belê. Mesela ew jî Beyazıt Öztürk en yani baş wî qezik xwe qezik jî den nekir. Mamosteyek Erê mamosteyek ku derket. Qezî den kirin wî got Qebûl nekir, red kir, vê carê jî veşanê de kîjan hilêxînî şaş kir mêrik vegerî çû anda bû. Ew ê hunermend hawa me bî. Ew ê her zanîn ber zuluma ew ê berxe bide. Qeziya rastî çi ye se wê dem bike. Belê. Belê bi rastî niha me goya zorû û zehmetî li ser hunermenda jî heye. Niha zor û zehmetî heye. Niha rewşenbîrê ku îmze avêtiye belê îmze avêtiye dibê em van qetlîaman naxwazin. Em naxwazin bibin şêrikên van qetlîaman jî an doz ji wan jî hatiye vekirin. Hem hem doz ji ser wan tê vekirinê. Konser Dibên em we nabin konser, hûn terorîst in, hûn propagandaya wan dikin. Min re dibên. Belê. Niha em ê herne komelekî min re dibên na va terorîst e va propagandayê dike. Propaganda min çi ye dibêm? Ê tu kurmancî daxifî, kurmancî den dikî, kurmancî kilaman dibê. Ê ê ê dibêm îşte em nikarin banê te kin. Niha hunermend jî di cenderekê de mane. Pêş ve çûn se Qeziya rastî deng kirin her her hêlikê vi him ekonomîk him siyasî him bi mahkeman Li ser hunermenda jî diçin. Bilivin. Ema ez disan jî hevalê me jî him pir jî hene yanî pir hevalê me jî hene em disan qezî xwe deng dikin ya rastî çi ye ser e. Belê hûn dibêjin em. Înkar nakin ê înkar jî tune. Erê em hemberê van şaşiyê de disekinin tiştê ku rast e em ji gelên xwe re Eger gelê me re çi dibîse me re jî ev bibî. Ez niha têm Diyarbekirê pek nizanin ya. Her ro dibînin televizyonê de îşte vira teqiye wira teqiye însan hat kuştinê min re gotin tu terê wê derê çi li wê derê însan tê kuştinê. Ê min got ew tên kuştinê kî tê kuştinê xwîna min li ya wan germtir nine ez jî însanê vî welate me ser wan de çi tê se bila ser min de jî were ferq neke. Belê. Tu dibê em jî ez jî ji bo alîkariyê ez jî diçim bi hunerên xwe ez alîkariyê dest min da teva nayê der dest min da va hunera hey ez vê hunera bi Heta ku dikam bi rastî, heta ku dikam ez ê qeziya rast vi hev ra wê here. Hem huner jî, siyaset jî ji hev ra ew ê here. Heta ku welatê me azad dibî, heta ku aşîtî tê wî welata ew ji hev ra yek here. Belê. Tu dibê em bi hunerên xwe tiştek ku destê me de tune be em nikarin tiştekî dinê bikin em bi hunerên xwe pêşberî van çiya Belkî jî em tirsonekî nizanim. Belê tiştê ku tên jiyandin em pêşberî van disekin. Belkî jî ez ditirsim. Belkî hunermend tirsonek in te boy din nizanim. Bi temûrê lê dixinin. Weqes dikanin weqes dilê xwe destpere xwe tên der. Her însanek Na nizam kişton demikim rûtûkî li derdora me ye. Belê Bi çi got sehî kirin herhalde kî ki me temaşe dike. Dest me dayî va tê der. Em jî dixwazin ki vî welata re hunermend jî lazim e. Vî welata re sanat jî lazim e. Huner lazim e. Me jî got em tembûra xwe lêxinê bi kamana xwe dengê xwe wê tora bişînê welatê di derva însanê din re bila dengê me wê tora bibîsî. Tiştê û herî giring ji xwe huner e. Rast. Tu bi hunerên xwe dikarî tesîra her tişta bikî. Ama îşte însan ki hate kuştinê huner jî nabî daha. Daha huner jî. Erê. Bi rastî rast e dema ku gel tên kuştin. Yanî huner êdî huner daha şuna hunerê namînî. Çima şerkî mezin ê niha li ber çavê te zarokek hate kuştinê hunera çi ye daha? Huner miner teba namînî. Zarê min jî hene. Niha ku li derkê bêçikî xe bêşî bîle ez way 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 dibim. Ema li vira zarok têne kuştinê. Bi panzêran însanê me serê xwe kalikik min dî di televîzyonê de kuştibûn. Vak me dîse huner jî. Belê em stranekê Vegerne stranan derd mezin e. Erê em stranekê godarê bikin ez bawer im navberekî heye. Piştê stranê me navberekî bidin. Tamam stranekê Min gav dîn qala arixê kir. Tabi însan jî dizanin. Strana arik. Herê tere bi kamanê lêxin. Belê serçava. Arix dibin gundê Saran Arix dibin gundê Saran Lêlê wanê tava ki zelzele bûy. Heftê jin merê warixê wan li der nav kevirê û daran de lo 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 de lê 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 de lo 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 lo. Lele dayê tava ku zelzele bûy 200 300 mezel vedan de lo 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 de le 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 le. Dayê zel zelê lêxist ji li war ber dayê Zibatiya ki bûn warexê Nebû li deşta Kerbelayê Delo lo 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 Delê lê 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 Zibatiya ki bû li warxê û nebû li deşta Kerbelayê û delo lo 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 delê lê lê lê. Arix dibin cikî nalew Arix dibin cikî nalew Te da da dibirî Malê me lalew Fîrqatiya warxê ganat Xizirê kale de lolo lolo de lê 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 Firqatiya warixê danat Suwarê pêşiya ser kelek gemiyane Delo lo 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 Delê lê Saet xweş. Strana Arix stranekî pir xweş bû. Lê Va pir hewazgekî hewazgekî pir xweş e. Ama qeziyan peyvan navda hindek şaş ten dikin. Va enên orijinal e min ji dapîra xe bîstibûn nehe dihe qita bîstibûn. Ez dixwazim ki hawa bibên bi van qeziyana. Belê saet xweş lê navberekî kurt heye em ê navber piştê navber em ê dîsa ciyê ku man em berdewam bikin dîsa li ser arixê jî em ê biaxifin. Belê temaşevana guhdarên hêja navberekî kurt heye piştê navber em dîsa pêşberî we ne. selat bû serê me, dizik selat bû serê me, tazî kir bir mala me, ku pêda bû hatse, xar teva kir canê me, xar teva kir canê me. Bo dizo dizê mezin, destê te megirin bitezin, hestiyê te her dê bilerzin. Tu mêjandin me rizin. Ro kafiro kelpê reş dixe navê mirar xeş Ustû te ba nakevî xwarîye bûye komêş. Dizê me dizê gire, dizê me dizê gire, Oy nihîlê xe pire, welatê me talan kir, qewek mişkê kure, welatê me talan kir, qewek mişkê kure. Lo dizo dizê mezin, desta me girin bitezin, Hestiyê te li her dê bilerzin, tu mêjandin me rizin. Lo kafir û kelpê reş, duxe nabê mirar xeş, Ustû te bana kevî, xarîye bûyî komêş. Dariya kîjan xanî, dariya kîjan xanî, meydan kir gola xwînê, meydan kir gola xwînê. Bû tewzir li ortêlîs, berda hev digiştî dinê. Bû tewzir li ortêlîs, Berda hev giştî dinê. Lo dizo dizê mezin, desta me girin bitezin, Hedî her dê bilerzin, tu mêjan dimerizin. Lo kafir û kelpê reş, dixe nabê mirar xeş, Ustû te bana kevî, xariye bûyî komêş. Uy tu tenale tullay, uy tu tenale tullay, ne qul dizay ne ellay, barış tu dayke koy pîr, ew bi te gênî belay, barış tu dayke koy pîr, ew bi te gênî belay. Tu dizo dizê mezin, desta megirin bitezin, hestiyê te her dê bilerzin, tu mêjandin merizin. Lo kafir û kelpê reş, dixwe navê mirar xeş, ustû te ba nakevî, xarîye bûyî komêş. Lo dizo dizê mezin, desta megirin bitezin, hestiyê te her dê bilerzin, tu mêjandin merizin. Lo kafir û kelpê reş, dixe navê mirar xeş, ustû te ba nakevî, xarîye bûyî komêş. Saet xweş. Gelek spas. Bi stranê dizo dîsa me. Erê, dizê mezin. Belê me dest Ew xwe dizanî. Erê. Belê temaşevan û guhdarên hêja piştî navberekî kurt em dîsa pêşberî we ne li ser ekranên Özgür Gün TV û li ser mîkrofonên Gün Radyo me got mêvanên me Cîhan Çelîk e. Saet xweş me bi stranên arik navber da bername. Û bi stranên diz jî me dîsa dest bi bername kir. Belê stranekî pir xweş bû. Van jî ya hevalê min Barış Arslan nivîsandiye. Dizê de mezin ra nivîsandiye. Nêv demekî ne dizanin xwe. Yani dizê welatê me talan kirin dibe. Ê ku welat talan dikin erê. Belê dizî li ser welat jî tê kirin ji xwe. Belê. Belê heval Cîhan strana Arik te got bi rastî strana Arik gelek hunermend jî aniye ziman. Pir hunermendan got. Belê te got stranên peyvên rast te got. Na hewa dem dikim va 1939. Zelzala Erzinganê de ji aliyê me gundê Arixê çixe. Tev zelzelê de pir însan tê kuştine li wê derê li zelzelê de bin axê de dimînî. 80 heftê însan dimirî li wê derê zelzelê de. Ser kilama nê der pir hunermendan got ema melodî xweş e. Ama Peyvê xe qezî dixe ne baş in, rast nin. Ya pêşî rast e ya paşî şaş e. Niha te ki gav dînî gudarî kir se em şînê xe da bî her tişkî de timê Kerbelayê carê tevlê dikinê, bana Xizir dikinê carê çare bêçaresiz manê çare dixwazinê bana Xizirê kal dikinê. Nav vana da min 4-5 tene derxistin hindik televîzyonan da jî Awer min gotiye ev di weşanê de jî hene. Ez dixwazim ku van qezê di rast bibin. Van qezê min ji dapêra xebîstin wan jî wanekî gotine yani gêştine wê tawê. Wê tawê gotine hindik grup hene pir jî popüler in dibên ez teba jê fam nakim çi dibê çixe melodî dibê ama qezê xe çi nine ez teba jê hînek qeyda xweş e. Qeyda pir xweş e ama qezî şaş ne. Belê. Gotinê wî gotinê wî şaş e ne? Erê gotin. Em dibên qezî li aliyê me qezî dibên. Qezî dibêjin. Erê qezî. Erê Söz. Söz belê. Tên guhertin ji xwe ji kurmanciyê de jî ji dimiliyê de jî em dibêjin e şîve. Dema ku tên Qesî Qesî dibên heraz. Dema ku diaxifin, diaxifin her yek cûda ne, gotinê wan cûda ne, peyvê wan cûda ne. Peyv cûda cûda tên dibêjin. Belê niha hevalên me rê jî dibêjin yên guhdarên li Toqatê, yên Eleviyên Toqatê me guhdarî dikin. Em silavên xwe yê germ ji Silav hurmetê xwe dişînim ji wan giştiyan. Eleviyên li Toqatê rê jî dişînin ji hemû û temaşevan û guhdarên xwe re em ê dişînin. Straneka di dorê de jî em diyarê vana gişa dikin. Tamam. Belê. Belê heval Cîhan em dîsa vegerin li ser xebatên te yên hunerê te got pênc albumên me heye. Yani pênc album te çap kiriye. Te derxistiye. Niha Hani baş yek çixe ji niha du tene ji kom muzîkê derketibûn. Erê. Sergerde pak. Pepûk jî li Ewropayê Mîr Muzîkê Mîr Muzîkê derxistibû ama ew li Tirkiyeyê li fîrma din derxistibû. Yek jî min albûmekî tev li hev çêkiribû. Ew jî disa Mîr Muzîkê li Ewropayê derxist. Pênc albûm hene. Pênc album. Erê, Dost Perîşan, Koçgirî, Bepûk, Pak, Sergerde. Belê. Ya başin Sergerde. Belê, serxêrê Sergerde li nava Alîşer Efendî ye. Wî ra dewletê digot Sergerde. Elebaşı. Erê. Ve ew kilamê di wî jî min nav da gotibû. Serokê eşîretê dibêjin serokê. Yekê ew. Belê. Em bêjin ser xêrê be amadekariyên albumên nû hene yan jî tune ne? Pir in hene ama em derxinê kes nagirî albûman di înternetê de malperê de guhdarî dikin guh dini ser sîteme min ji min ji kom muzîkê re jî heye niha guh dini ser me se albûma min tune albûm yanî teva bîye ew ê cartin çêkin cartin wênin îmkanê wan jî pir tunin dizanim hema rîca me ew e ke cartin ew albûmê me di cartin derxinin têne firotandinê jî ez bi xeyî dixwazim. Ema em albûman çêkin dibim işte xêr ji malperê dergidinan. Belê niha wek te jî got sosyal medya em bêjin înternet heye her tiştê heye li tesîra wan ser hunerê jî heye ne wisa? Pir e. Dema ku hûn huner dikin stranekê. Derket heman cêb telefonê xwe vedike. Erê ser înternetê ser YouTubeê. Ser. Belê kes hewce nake ku biçe albûm jî bigire. Em bêjin Çareke din ew were dînê viran şiv tu albûman çixe malperê de derxinî. Duê da kêkê gudarî kir, duê da ki derxistanî der kir telefona xwe. Ew ji kara wê ji fîrmayê re, wê şivatir jî ji me re were ki çare bibî, wekî din çare tune. Belê yanî fayda wî ji xwe were tune ye. Niha em wekî me got şerekî niha welat jî heye, ew jî tesîra xwe li ser hunermend û li ser hunera dike ne wisa? Rast e niha şer viravtir. Ez çiqe tek carê çûm Stuttgartê ser çiqe zî bû. Disa ser alîkariya HDP bû herhal. Çiqe tek carkê çûme wekî din konser teva bû. Konser tunun çima tunun şer hey. Em çiton bernaman çêkinî çi bênê na çû wê derê lîstîk dibî govend dibî ema we qes însan tê kuştinî. Ji ber wê qezeyekî niha xwe li derkê tune ez wekî din hanê Tirkiyeyê kafe bar hene ez narim. Yani bixe narim. Nabêjin. Nabêm li wê derê. Ema konser jî çênebûn ew hunermend çi karê bikin bi çi têla xwe bigirin bi çi saza xwe bi çi herin vir wê derê bi çi zikê xwe têrkin bi çi mal û malbata xwe bikin aborî Ji xwe aboriyên hunermend jî li ser huner e. Ser huner e. Rast e. Yani tu cibêl her kar gidin bikî hunerî çi wek hobîkî yani bikî yan jî tek aboriya xwe bi vê kara kirse ew ê konser çêbin, bername çêbin, ev jî tund ne. Zehmet e. Erê. Belê te got lêkolînên me heye li ser em bêjin stranên aleviyê tu lêkolînekî dike. Ew lêkolînên te çawa diçe? Niha Ji aliyên hunerê de jî. Xêr ji kilaman destan pir muhîm in li aliyê me. Destan pir in. Ez sirak zar bûm jî min pir lê hez dikir. Kalik bapîrê me li cem me digotin. Em nêzik a dehe deqiqan, 20 deqiqan ew çîroka ew destana dem dikirin, nav da kilam jî digotin. Ew destana devam dikir. Belkî êvarek li ser me teva dibû. Li gund girbûm ez. Televîzyon tune bû wê çaxê. Ceryan jî tune bû. Li ber fîtîkê rû diniştinê lan jî lamba qazê lamba qazê datin yan wê derê li ber rû diniştinê dapîra min mira çîrok dixandin destan dixandin. Min ew giştî ez ver kirine. Ez dixwazim ki destan albûma destanekê çêkim. Yani çixe ji destanan. Niha min pir destan hene. Destana Muhammedê Henîfî, destana Lay Pîrê, destana Dizo, destana Birçîbûnê, destana Suwaro, destana Bulbulê, destana Acîxanê Seyîd Mistefa gotiye. Hevalekî min hey ew jî li bernama min da got Cewad. Pir destan hene dixwazim ki albûmê ku destanê çêkim ama însanê me pir gud deser min guna deser ama ew saetê arşîvê yani arşîva me da bila ew hebin ew destan. Belê dîsa tu lêkolîn dikî tu tînî cem hev tu dibê van ew çîrokan eleqedar bû kî ki lêkolîn van bû kî ki nivîskar bû bila were wê derê da Bibînî ki van destanê me yê kurdî li vira hene şûndê bila bigirin wê de. Erê. Dema te kultura me de. Belê te qala demên berê kir te got em piçûk bûn li gund bûn dapîr û bapîrên me ji me re çîrok digotin bi rastî tema ew çîroka jî cuda bû ne wisa. Rast e. Dema mirov li gund be û. Çi hebe ye çi tune be ji xadê mezintir kes tune be digot dapîra min me hema şaş dikir ta got ben ser. Erê ka çi dibêje. Ka çi dibêje nêre. Belê. Ji xwe vî demê jiyana vî demê pir cuda bû û baş bû jî. Anha em bêjin televîzyon heye û sosyal medya heye û înternet heye û ji mirov hevdu qet diqetîne. Rast e. Niha çîrokê de çîrok te gudarî kir se tu di xeyala xwe de wê çîrokê qehremanê wê çîrokê bi xwe çêdikî. Ema niha televîzyon wê firsetê nade te. Qehreman ji li wê ye, dengê xwe ji li wê ye, bi xwe ji li wê ye. Naylîk tu xeyalê xwe de bifikirî, xeyalê xwe de wî qehremanî bi xwe çêkî. Ema çîrok werne te çîrokê de gud dê ser navê wî qehremanî çi ye se di mêjiyê te de tu bi xwe şekilkê dide wî, rûhkê dide wî. Qehremanekî xeyalî em bêjin. Xeyalî bi xwe çêdikî. Belê, bi rastî wê demê pir Ez xera dibêm ez pir bi şans bûm. Li gund gir bûm. Gundekî gir bûm jî tembûr lê dixistin, kamanî lê dixistin, çîrokbêj pir bûn, destanbêj pir bûn. Şansê min wê ser wê qezî pir bû. Erê tu nav çand û hunerê xwe de jî mezin bûyî. Aliyê Koçgîrî zatî çar pênc gund hene hunermend jê derdikevin. Van hunermend bi nav û deng in. Mesela Haset Gültekin. Erê. Gundê xwe ji me nêzik e. Haydar Acar ev plakê di wî hene. 1968 e herhalde. Kilam beyîtê de Alîşer Efendi gotine. Wexta me dibû sevê beyîtikê niha dibêm. Ew jî derdora me bû. Jinan de jî arzey me digot plaka wî jî heye. Heta min klîbek çêkir. Klîba wî jî televîzyona me de bername çêdikim. Nêv dem bikim demekî nizanim ama li wê de klîba xe jî heye. Ew gundana gundê di hunermenda bûn. Niha hey Alî Riza Albayrak, Huseyîn Albayrak pir hunermend derketin ji wan 4-5 gunda. Yani muzika Koçgirî ew li hewa pê digirin. Belê. Tu jî nava wan de mezin dibû. Wela ez jî çend dixe. Erê. Heta ku destpera min tê der tembûrê lê dixirim, kamanî lê dixirim, kamançê lê dixirim, dibêm. Belê. Kê ki go ez gudarî gudarî dikim, talibim ey dibêm temam birey. Belê. Belê pir baş e. Em straneke din guhdarî bikin. Temam. Wa stran beyt bî an? Erê, erê dibe. Tamam, ewa ki ya Alîşer Efendî ye. Va him Farsî ye, him Kurdî ye, him Erebî ye di nav de. Belê. Li ervaya alemê cemal estê ax yar Allah go min eyvallah go min illallah go. Asenê texvîn ji hela rastê ji cemalê te ra min bismillah got. Bismillah lê hanî alemî ceberût Ji ervahê hat û mulkî melakût, mulkî melakût. Alemê şehadet el sirrî lehût, ji cemalê te ra min Resûlullah got. Alemê şehadet el sirrî lehût Ji nûra Ehmed ra min Resûlullah got. Resulullah yare şefaat kani Nübüvvet velayet ki nizani ki nizani Ew caran nabînî feyz û rehmanî Bi eşqa Elî ra min velîullah got. Ew caran nabînî feyz û rehmanî Bi eşqa Elî ra min velîullah got. Amentu billa teqî me maxdûr meke Ji heyatê ebedî me mahrûm meke Me mahrûm meke Meqama wevliyan me mahrûm meke Şükür bi Xadê ki alî mürşîd. Bi eşqa Elî ra min Xadê got. Saet xweş. Ev jî kilama beytekî bû. Beyta Alîşêr Efendî, Alîşêrê Muso. Belê. Alîşêr Zarîfe li derdora me. Tu ji dan serhildana Koçgiriyê de. Serhildana Koçgiriyê de ew jî pêşeng bû. Rast e pêşeng. Belê. Belê kilamekî pir xweş bû saet xweş. Beyt. Beyt niha beyt meselekê din e. Awa dem bikim di cem û civatan de bi tirkî pir gotine bi kurdî pir beyt tune. Yani 5, 6 tane heta niha min çi xebîstine. Bi kurmancî. Weqe lê kolin vanim yanî çi ser vê qezî min pir zêde tunin. Bi tirkî enê pir hatine nivîsandinê. Bi kurdî pir zêde tun ne. Yanî pir zêde kurdî nehatiye xwendin, nehatiye gotin, ne? Tirkî zêde. Tirkî. Ama wanê ki gotine jî giştî kurd in, em jî meseleyeke din e. Niha Dawud Sularî dibên, ew tu dizanî ji Dêrsimê ye, Zazayî. Aşiq Daîmî yê di wî pir têne gotinê. Ew ji Qanqaleyê, ji Koçgiriyê, Goçgiriyê çûye Erzinganê, ew jî kurd e. Ama wî jî Tirkî nivîsandiye. Tirkî. Ozanê di berê mezin wan nizanim. Yanî Pîr Sultan Abdal, Vîranî, Fuzûlî, Nesîmî wana hin Azerî hindik Tirkî nivîsandine, Erebî nivîsandine, Farisî nivîsandine. Ama ekserî Tirkî pir in. Hatiye nivîsandin, hatiye gotin. Cem civatan da wanek dibin. Ama kurmancî jî hene. Wanekî ez dixwînim hînê tora vana 4-5 tenê din hene. Belê dema ku tu lêkolîn dike ji aliyên hunerê de em bibêjin ji aliyên aleviyan de û aliyên huner hunerên de lêkolînê te çawa diçe? Mesela tiştê ku tu dixwazî tu dibînî van lêkolîna de. Divê me ez pir bi şans bûm wê kezî. Çima malbata ku lê hatim dunê bavê min tembûrvan e. Kalikê min tembûrvan e. Gundê me de şaîr pir bûn. Şaîrê serşînê dibên pir bi nav û deng bûn. Tembûrvanê me yê Koçgirê enê mezin niha Hasret Gültekin jî çû diçû li cem wî ders digirt. Niha hunermendê mezin Erdal Erzincan ew jî mamosteyê min bû tembûr du salan ders li cem wî girt. Ew jî diçû li cem wî vê re digotin Haydarî Xaso. Haydar Acar dema bavê wî dema hevalê Aşiq Veysel wê çavê ew tembûrvanê wê do wê derdora wê derê pir bi nav deng in. Ew jî gundê me bû. Em jî dapîra min ve pisxaltê hev bûn. Min ji cemî jî tembûr lêxist. Min re digot îşte hewa lêxin hewa note tune bû. Bi seyrkirinê me hû dikir jê. Heta niha tiştekî lê enê pir geriyam beyt bûn. Çimkî me re digotin ku hûn çiton kurmanc in ku tek beytiki we dêşiki we bi kurdî tune. Ez lê geriyam tune lê geriyanî ema me niha dî niha hînê niha cem civadan dem bi kurmancî jî dibênê. Tune nine ema Tora tirkî pir nine. Çima pirkî dergahê xwe hebûn. Şahkulu dergaha, Karacaahmet dergah, Hacı Bektaş Velî dergaha wê derê hebû. Bi tirkî pir ozanên elewiyan derketin. Çima dergah hebû. Çiton ku melayê di vira melayê sunniyan derdikevin li medresan. Ew jî dede babayê din Bektaşiyan bi tirkî nivîsandine loma tirkî daha zêde ye. Ama ew qezî nine ki mere bi kîjan zimanê îbadetê dike ew miletay. Wereyse dinya alem Müslüman gişt ew ereb bin. Ama ereb ninin. Zimanê olê erebî ye ama Türkçî hey, kurmanc hey, her miletek di nav de hey. Rast e. Ji ber wê qeziyê ki wer çûye. Yani ew rêya wer çûye ama ew qezî nine ki elevî giştî Tirk in. Erê. Na, giştî ne Tirk in. Ne Tirk in, ez Tirk ninim. Herê, Kurd in. Kurd pir in. Aleviyên Kurd jî hene, Tirk Pir zêde ne. Belkî ji Tirkan jî zêdetir in. Meraş, Malatya, Dêrsim, Koçgirî vê hêla va dikevî terê hêla Şexbizinan dibên heta Sûriyeyê heta Şabak, Kakayî, Hewremanî di hêla Îranê wê derê ew ku zimanê wan yekî Tirkî Tirk ne. Kurmancî den dikin, Soranî den dikin, Goranî den dikin. Belê. Yê hemî mesela ne Tirk in. Dema ku dibêjin belê rast e. Belê em dibêjin mesela ciwanên vî demê pir bi şans in. Ne wisa. Te wek te jî got ji berê dema ku tembûr lê xist nota tune bû. Dema ku stran distira nota tune bû. Hem nota hem jî qaynax dibên çavkanî. Erê çavkanî tune bûn. Yanî hebûn jî niha me to me berhev kirin aha li înternetê ji te nêzik e. Hema dikevê sêrê dike çi çi tune qezî çi ye. Ama wer nebûnê em em ê biçûna malikê li wê derê me yê gu bidene ser kanê çi dibê. Min ez jî xalê min jî vê qezî pir hez dike. Me kamera kamera wê wê tavê hînê derketibûn. Kamera me kiçik hebû hema kêkê kilam digot me digirt berdê vedikir hema qeyd dikir. Em saya wan qeydan min li koç kiriye belkî sedî zêdetir du sedî zêdetir kilam, çîrok, destan me berhev kirin. Ya. Niha li bernama min de jî ez terim disan niha li Stenbolê ne, li Îzmitê ne, li Anqarê ne terim çûm ku derê hatim Gunsê jî kamera min timê li cem min e kêkê çîrokek deng kir bi kurdî bi kurmancî heman ez digirim wê dibem bernama xwe de par dikim. Parve dikin ji gelê xwe re parve dikin. Bi rastî min bernameyê te jî çend bernameyê te min jî dît min guhdarî kir. Em bêjin tu Yên yên berê tu mesela em bêjin extiyarên berê. Hûn kokim dibêjin hûn çawa Kokum, kokum jî dibênê. Erê. Kal jî dibênê, rast e. Erê hûn tu vana tînîn bernameyên xwe hem stran dibêjin. Çavkanî ew in. Çîrok dibêjin wisa. Rast e, niha çavkanî ew in. Ez çiqa bibêm jî min fey ez li vê ro hatime min çavê xwe vekiriye. Li kîjan muzîk min gudarî kiriye ser tesîra wî de dimînim. Ama ew heta şeş salî, pênce salî li welatê xwe girbiye. Ew tesîra muzîkê de nema muzîkê de nemaye. Ew çi diye ser ji bapêrê xwe çi bîstiye ser ew tesîra di guhî de ew hey wê lê dixinî bi tembûrê bi wî hewazgey dibî. Ama ez wer ninim. Ez cazeyî gud dimi ser. Rock jî gud dimi ser. Îngilîzî jî gud dimi ser. Ê kilamêkê na hevalê me yê zazakî dibên modern dibên ya wan jî gudarî dikim. Tesîr pir e ser min de. Çiqa dibêm ke ez pakiş bikim, çiqa dibêm ke di nav de wênim der jî tesîra vê rol li ser min pir e. Ama ser wan de tune ew tesîra. Ew ji dilê wan ji ton tê ser wer dibên. Ê wer bûse muzîka orjînal çavkanî ew e. Ez hunermend im heta ku dest min tê dixwazim ki nesîla nû zarokê me nû bi vê pir jî pê melîzin ama viyan awiha bibên. Wan jî hezkirin dim. Mecbûr im ama tenekî ez ê hewazgê de îro jî ew ê tevlî hebin ki zarokên nihanî jî ew ê guh bidin ser. Devra me va devra ye ez niha sed salî ber vê ro çiton gotine nizanim ki çiton gotine ey nikanim. Belê rast e ger tu viya nayênî li ber çav li ser ekranê nayên zimanê winda dibe. Erê anda dibe. Ji xwe ciwanên vî demê jî pir yên tiştên berê ew nake. Naecibîne Min re gotin mesela Zîn Mem û Zîn destana Mem û Zîn yê derdora me em Zînê tev li Siyamet dibên yan Siyamet dibên em Zînê re çîroka Siyametê de Zîn jî heye ya me ewha li hev qeliviye tenekî ema min wer zaniye ki li derdora me kes nizanê min xaltiya guluko dibên vê re nahînê ji xaşe li qapixê ji gundê qapixê min ew bir Wê derê ew siyamet ji me re deng kir. Nêzika nîv saetê me çiqe guda ser wê çîrokê li bernamê. Dema ku li her aliyê Kurdistanê meselê me, çîrokê me yek in. Çîrokek din disan hebû, ew jî li Kurdistanê li her dergê tê gotinê. Ew jî min bin derxist li wê derê, ew jî li wê derê min parve kir. Yani çixe yemey cudayî hene ama yemey weke hev jî çîrokê me weke hev jî hene tora hev deng kirine ew jî hene yani li her welatekî ferqê dixe nav de çiqe hebin jî însanê me di hafiza xwe de di mêjiyê xwe de kultur gixe weke hev hey. Îster Botanî bî, îster Serhedî bî, îster Qoçgirî bî, îster Dêrsimê bî. Ez wer dibim, nizanim. Belê. Ji xwe çîrok yek çîrok e lê dema ku tên ziman her herem ji cuda cuda mesela tîne ziman. Ama yek çîrok e tu dibê. Yani çîroka me yek e rast e. Çîroka me yek e welatê me tune. Çîroka gelên Kurd hemî yek in rast. Welatê me bêsînor e. Welatê me tune. Loma çîroka me yek e ev dera rast e. Belê rast e. Em straneke din guhdarî bikin bi rastî îşev nihatin mêvanê bernameyê Bayê Bakurê em pir Dixwazin kilamên li ser Aleviyan hatiye gotin, beytên li ser Aleviyan hatiye gotin em dixwazin li vir cî bidin pê. Tamam. Em kulli insan ji sulba deme Loma dem boyer mişker em ji benda İmam Hüseyin'e Û Şah Husên dipirsin serdare walemê. Loma heq Husên ra serdar Husên dibin. Loma heq Husên ra mazlum Husên dibin. Keki bismillay nebo şuxule wî heram e Loma heq ji bismillay ra dibin serê Qur'anê Loma heq ji bismillay ra dibin navê Xedê ye Elî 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 Comerd Elî. Gemiya nû hem xelas kirine ji tofanê. Tofan veqetiya çû ser çiyay Subhanê. Berzaqa gemiyê dane ser germiya şurayê. Loma heq ji nûra Nuh Nebiyullah dibin Loma heq ji nûra Nuh Nebiyullah dibin Elî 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 Xadê tu yî. Neslê Xelîl Îbrahîm temiz e pak e. Ji Muhammed re şando ayeta levlak e. Ji Elî re hato nûrê vîlayet e. Loma heq ji Elî re. Elî Velîullah dibin Loma heq ji Elî ra şêrî Yezdan dibin Elî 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 Comerd Elî. Xwedê ji Mûsa hez kir loma bir torê Ê ji nîşan da kulî warê nûrê Mûsa ji eşqey re xwendo dûa sebirê Loma heq ji Mûsa re Musay Kelimullah dibin Loma heq ji Musa ra Musay Kelimullah dibin Elî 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 Comerd Elî. Çarmıxa Esa Ji me re îrbet e kî ki pîrê xwe hebû. şunda wî cennet e. İbrahim ji eşqa Xadir axavet e, are Nemrût e. Lomexş İbrahim ra Xelîl Rehman dibin. Lomexş İbrahim ra Xelîl Beşer dibin. Elî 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 Comerd Elî. Alî kemera û pişta Fatîmayê û Muhammed jî tacê serê zirayê. Şeh Husên malê deşta Kerbelayê Loma Heq Husên ra û şah û şehîdê Kerbelayê dibin. Loma Heq Husên ra mazlum Husên dibin. Loma Heq Husên ra Serdar Husên dibin. Loma Heq Husên ra mazlum Husên dibin. Elî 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 Comerd Elî. Saet xweş. Gelek spas. Ev jî beytê ku bûne wisa. Erê. Wan beyta jî disan gava dîn jî qalê kir. Heyderê Xaso jî wî bîstiye di plaka wî de girtin. Belê. Hene Kurdî beyt zêde nine hema hene. Hene. Ê kêm in. Kêm in lê hema hene. hene. Dema mirov li ser lêkolîn bike wê diha zêde jî Rast be. e, rast Wa e. dihe diha zêde wê çap Vanê bibe. vana yê ki min bîstine ew in. Hîn belkî hindik jî enda bûne, qeyid tunin. Erê. Qîmet nedanî, tirsîne. Erê. Nizanim yanî me heta na Nêzika pênc şeş beyîtan min bi xwe gotiye di albûman de. Belê. Wek te jî got belkî bi dizî jî gotine nehatiye Rast e, rojevê rast. jî. Rast. Ji xwe vê demê jî hem ziman qedexe bû hem hebûna kurda qedexe bû. Rast e. Nikaribû hunerê xwe jî ewa bi azad bibêjin. Beytên xwe, şahiyên xwe, şîniyên xwe bi azad bibêjin. Hemî veşartî hatine çêkirin. Stranê wan, kilamên wan, beytên wan. Mesela Baba Tahir Üryan bi Kurdî nivîsandiye. Erê. Ew hindik me fam nedikir derdora me. Min hindik şîîrê di wî bi derdora me çiton ki den dikin min baxistin. Bernaman de gegenan şîîrê di wî dixwînim. Dixwînî. Erê ya Baba Tahir Üryan. Tu cî didê helbesta wî. Erê. Belê. Belê niha em dibêjin Aleviyên Dersimê Mesela vana jî pir girêdayî çand û hunerên xwe ye. Ji aliyên hunerê de pir tiştên baş jî derdixin holê. Aleviyên Dêrsimê niha yan Dêrsim koç kiriyekî ez pir ferqê nabînim. Çünkü ocaxê me Eleviyan giştiyan li Dêrsimê ye. Şunda kalik bapîrê me kalikê min dibê ki welatê jirun. Niha jê pirsîn se em ji welatê jirun hatine. Welatê Ama vana bi piranî ser dimilî. Herê dimilî. Dimilî herê ser dimilî pir yê dijêrin hêla pertêk mazgîrtê pir kes ser neşxuliye kes pir berhev nekirine. Yani ez wer dizanim pir natine. Du sê tane çixene gundê hember gundê me ye min ew bîstiye wekî din pir nebîstine yê di Kurmancî yê di Dêrsimê ema yê wê derecê zêde hene. Mesela Xerib Xerib ke ku ez bi birînim Zeynel Qehreman dibê. Metîn Kemal Qehreman kalikê wan em artık çikê wan e nizam ema ew jî dibê. Du sê heb hene ema hindik in. Ew ew dera jî ew ê li ser mere bi kolî wê derê de jî pir kilam derdikevin. Belê. Rast e ji xwe pir li ser aliyê Hunermendê Dêrsimê pir siyasî ne. Berê siyaset kirine. Çima? Dêrsim tora koç kirine. Koç kirî gelerî ye. Gelê gelerî ye. Pir siyaseta xwe fazla zêde nahînê serketiye siyaset. Ama Dêrsim şundike pir polîtîk bû. Yani tê berê heta niha polîtîk bû. Polîtîka çep pir li wê derê cîh girtibû. Ji ber wê qeziyekê pir grûp derketin li wê derê, kom derketin. Ew komana jî bi. Batı müziği derler ya. Bi tora wan kilam derxistin, tora wan kilam gotin, marş gotin. Yê di gelerî li wê derê jî pir derneketin. Ema hindik hunermendê me hene Mikail Aslan, Ahmet Aslan, Yilmaz Çelik wan li ser Dêrsimê li wê derê pir kilam berhev kirin. Ew jî qebûl e. Erê, belê rast e. Ew jî li ser çand û hunerên erebiyan xebitiye. Tiştên baş jî Ama disa jî Dêrsim şûndeke pir mezin e. Dêrsim ez wer dizan navçe navhenda me yan navçe me dibên navhenda kurmanciya hemûyan ye eleviyan. Belê, navend. Navhenda hemûyan e. Kalik bapîrê me ji wê hatine terê ji ekê pirstikê terê ji Xinisê pirstikê dibê ku bapîrê min ji Dêrsimê hatine terê Şêranê Gümüşhanê dibê ki bapîrê min ji Dêrsimê hat Erzincanê Dêrsimê hatine dibên. Ji xwe hemî Dêrsimê derketine belav bûne. Rast. Ji her derê. Rast. Erê. Belê bi rastî bernamekî pir xweş derbas bû lê em hatin dawiya bernama xwe jî. Gotinên te yê dawî ger hebe em ê bigirin û em xatirên xwe bixwazin bi stranê em kilamekî em ê bername bigirin. Kerem ke. Ji te re zor spas. Ez te ez kirim min nîvand. Berê dibêm li welatê me paşê hemû cîhanê derê Şerê were girtinê derê xêrê vebî. Welatê xwe re aşitiyê dixwazim. Wekî heviyê dixwazim ema berê wekî hev bin biratî paşê bira binê. Hemû cîhanê re aşitiyê dixwazim. Te re dibêm rêya te vebî Xizirê kal her tim li ser rêya te bî dibêm. Bapîrê me jî wer dua dikirin, wer den dikirin. Daha jî tevayî denakim kilamikê ji hev re bibêne ya Qoçgirî. Ê belê em jî gelek spas dikim heval Cîhan Çelîk te zî me neşikand tu hatî bûyî mêvanê bername Bayê Bakur em jî xebata te da serkeftinê dixwazim. Spas. Em bêjin riya te jî vekirî be Xwedê alîkariya te jî bike. Spas. Em xatirên xwe bixwazin û piştre strana Qoçgirî me guhdarî bikin. Belê temaşevan û guhdarên hêja îşev jî me hewl da bername bi gora dilê we bi têr û tije bi kilaman derbas bibe. Ez bar dikim derbas bû jî bi mêvanên me Cîhan Çelîk re. Em vêjin heta bernameyekê din hunermendekê din her şad û bextewar bin. Dema we xweş be. Bênê. Koçgiri başladı harba Sesi gitti şarka garba Koçgiri başladı harba Sesi gitti şarka garba İki ordu asker geldi Dayanamadı bu darba Here dilo yeman yeman Çiyan girt û berfe duman Mera bişî şahê merdan Ew dermanê kulî derdan Here dilo yeman yeman Çiyan girt û berfe duman Mera bişî şahê merdan Ew dermanê hemû derdan. Ovacın aşireti Zapt eyledi memleketi Ovacın aşireti Zapt eyledi memleketi Geriden imdat gelmedi Xozat çekmedi gayreti Here dilo yeman yeman Çiyan girt û berfe duman Mera bişî şahê merdan Ew dermanê kulî derdan Here dilo yeman yeman Çiyan girt û berfe duman Mera bişî şahê merdan Ew dermanê hemû derdan. İkrar verenler elmaya Zülfikar-ı Murteza'ya İkrar verenler elmaya Zülfikar-ı Murteza'ya Geriden teller çektiler Biz uymayız eşkıyaya Ere dılo yeman yeman Ciyan girtu berfi duman Merabişi şahı merdan Ew dermanê kulî derdan Here dilo yeman yeman Çiyan girt û berfi duman Merabişi şahı merdan Ew dermanê hemû derdan. Kürdistan'ın orduları Kahrettiler barbarları Kürdistan'ın orduları Kahrettiler barbarları Vatan için öleceğiz İstemeyiz mollaları Her edlo yeman yeman Cihan girtu berfe duman Merabişi şah merdan Ew dermanê kulî derdan Her edlo yeman yeman Cihan girtu berfe duman Merabişi şah merdan Ew dermanê hemû derdan. Ayakete to vejbe.